Ne her barana zêde ji bo zeviyan baş e. Em kemûnê weke mînak bigirîn dest bi vê barana îsal a herî zêde û taybet ya demên dawiyê zirar li kemûnê bûye. Gelek dever cihê ku barana zêde lê bariyê ne hema cotkar dikarin bêjin dibêjin ku kemûna wan zirareke mezin dîtiye. Zirar bi çi awayê ye, kemûn rewşa wê bi çi awayê ye, berhema kemûnê ya îsalê çiqasî Ji bo cotkaran wê qezencê bîne. Nûçeganê me Mihemed Badilî jî li gel cotkaran bû û cotkaran jî derd û êşa xwe û rewşa kemûnê ji Mihemed re vedibêjin. Temaşvanên hêja ez di nava zeviyekî kemûnê de me. Îsal saleke bi xêr bû ji cotkaran. Lê ji bo kemûnê li gorî cotkar dibêjin û em jî dibînin diyar e saleke xerab e. Ev çend sal hema bêjin kemûn ji bo cotkar bûye cihê êşê. Binerin ev kemûna ku niha li ber çavê me ye, yanî sê ribê wê hemû tev de şewitî ye. Çingî go kemûn, li gorî go cotkar dibêjin û em jî zarokên herêmê ne, avhewayeke taybet jê re lazim e. Li vir cotkarekî ji cotkarên Dirbêsiyê ye. Hûn bi xêr hatine. Ser çava gelekî bi xêr. Niha min dest pê got got îsal kemûna te çawa ye? Tu yek ji wan kesên te kemûn çandiye. Kemûn îsal deribî ecwaê hat, bayê ku hat û roja roya gulê xist berî îdê bi du roj sê roja ew bayê reş hat kemûn kuşt. Bi rastî me em bi hêvî bûn. Got em kemûnek baş rahijne îsal. Me'el esef yanî baweriya min û li gor ez nav zeviyê de me kemûn mir. Yanî îro ana me gelek muzarih dîtine di mentiqê de ekseriya kemûnê karkir neçûn nav. Yanî karkir û hegebanyana nav muzarih ê xisarê bû. Ji ber gelek mesrûf lê der. Yanî kemû kirîna wî buha bû, ajotina wî bi dolara bû. Emal, emalê karkirê ê ku tên davên ber û nav paqij dikin û didin hev, bi rastî gelkî teklîfa wî heye. Em bi hêvî ne çi hikûmeta întîqalî çi îdara zatî guh muzara'a bide ji ber muzara' di xisarê de ye. Û spas. Belê gelek spas ji bo we. Belê bînerên me ev yek ji cotkarên ku wî îsal kemûn çandiye lê ew tê de xesiriye. Çingî ku bi rastî niha zeviyên ku daye ber hev binerin sê ribê wî hemû şewitiye ji ber ku îsal saleke bi xêr bû. Kemûn jî avê naxwaze. Avhewayeke taybet dixwaze. Li kêleka wê ew dixwaze piştgiriya cotkarên Rojavayê Kurdistanê bê kirin. Çingî ku stûnên aboriya Rojavayê Kurdistanê li ser çandiniyê ye. Yanî serê sedî serê sedî 10 jê mirî.